Li sala 2010ê dest bi dirustkirina projeyê stratejî ava Agirî hatibû kirin. Lê piştî borîna nêzîkî heft salan hêjta ev proje temam nebûye û welatiyên Agirê jî berdewam gileya nebûna avê dikin. Sê sal e mala me lê re. Na wela muşkîla avê av berî nûke baş bû rastî şevê şevê te sîbenê dat. Erbesê wê hinûke xa hinûke mewke ew yanê xeyr kirde mewqeyê avê. Xasten malê bilind malê bilind ebed av wenahêtin. Av yanî dihêtin Mesela saeta çi dihê, saet û nîva dihê, wexta çi dihê, ma ne yek yek wext bî ku mirov bizane çi wext dihê. Belkî kabira pê nehesê. Hele mal nebî. Rêveberê Rêveberiya Ava Akrê radigihînît, heya niha bi tenê 50 ji sadiya vê projeyê temam bûye û hêjta nahête zanîn kengî ev proje dê bi dawî hêtin. Me projê serekî ye, hey projê stratejî li Qendîlê hêt bo Akrê. Teqrîben nisbet încaza wê 45 heta 50 li sedeyê hatiye çêkirin. Bes ji ber qeyrana darayî texîr bûye û nehatiye kemilkirin. Ke jî meşrû her yanî tewqîf el emel bû nehatiye kirin. Meşrû her yê bi warê cîbecîkirinê de lê şêwekê betî e yanî ne şûleke ne pişkilekê serî dihête kirin. Endamekê Civata Parêzgeha Duhokê dibêje, wan li ber e nivîsarekê pêşkêşî parêzgarê Duhokê û Civata Wezîran bikin da ku di demek zû de Ev proje bi dawî bihêtin. Bi rastî eger berdewamî ew siyole yan ku ew pare bo nehête xerickirin renge ew proje bo maweyekî bête ragirtin gorî xwedanê kompaniyê ku ew daxwaz hatiye kirin. Me jî wekû wekû endamekî civatê parêzgeha Duhok ku xelkê wê deverê ne, me ge hindek biraderî dîtir dê daxwazeke fermî li parêzgarê Duhok kein ku harîkar bît ge bi rêka Encûmenî Wezîran û em jî dê hewl den ge Encûmenî Wezîran ku parek bo bête xerickirin bo hindê ku ew proje zûtirîn dem bête bi dimahêkînan. Projeyê stratejî Ava Akrê êke ji wan projeyên dîtir ku hatine ragirtin ji ber qeyrana darayî. Lê cudahiya vê projeyê ew e, beriya qeyrana darayî berê binaxê bû hatibû danan. Welatî jî dixwazin di demek zû de kêşa avê bi wan bihête çareserkirin. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akrê.